Dê demekê de aliyên navdewletî hewl didin di rêya cinêv sêra mîkanîzma qonaxa veguhêz got hikûmet û opozisyonê lêxwe bigire lê Sûriyayê dest nîşan bikin. Hikûmeta Dîmeşqê bê serê xwe helbijartinên Parlemana Sûriyayê ragihand. Hikûmeta Sûriyayê sêzdeyê vê mehê bê roja helbijartinan diyarî kir û ragihand ku zêdetir ji 11,000 berbijar lê ser 250 kursiyên Parlemanê hevrekiyê dikin. Diyara hikûmet dixwaze nameyekê bişêne derve gohîna jî dezgehên dewletê hene û kar dikin û proseya siyasî berdewam e. Lê li ser erdê dê tevahiya axa Sûriyayê şer û pevçûn berdewam in ji bilî çend deverên diyarî kirî. Ev yek jî bû sedem ku hikûmeta Sûriyayê her du parêzgehên Îdlib ya got dibin kontrola bereya Nusra de ye û Reqqa ya got dibin kontrola rêxistina Daeş de ye. Derxê ji deverên got biryare hilbijartin lê berêve biçin. Lê diyar e neb tenê her du parêzgeha hilbijartin li wan berêve naçin. Heya deverên got dibin kontrola Kurda de ne jî tevlî hilbijartinan nabin. Berpirsên kantonan ragihandin got ew dê baykota hilbijartinan bikin. Ji ber rewşa niha rewşa hilbijartinan nîne. Ev hilbijartin dûr in ji waqîê li ser erdê. Lê her kesek beşdarî bike ewa bê serî xwe beşdarî kiriye. Ne got ji aliyê rêveberiyên Rojava ve. Hilbijartinên sêzdehê Nîsanê duyem hilbijartinên Parlemana Sûriyayê ne. Ji dema destpêkirina krîza Sûriyayê ve. Beriya vê jî dê sala 2012 de hilbijartin hatin encamdan. Wî wextî opozîsyon wek hilbijartinên niha baykot kir. Berbijarên Parlemana Sûriyayê xwe hazir dikin derbasî navhola Parleman bibin. Wek nûnerê gelê Sûriyayê kar bikin. Lê beşek ji gelê Sûriyayê din hate di nav şerdemaya û beşekî din jî lê seriya koçberiyê û di nav kampan de ye û proseya çareserkirina siyasî heya niha rêya xwe nedîtiye. İbrahîm Adem, ên artî.